Ka ji me re bêje ev beriya çend salan tu hatî vir? Te wê demê rewş çawa dît? Îro rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa dît? Belê, berî her tiştî ez spasiya we her du hevala dikim. Bi xêrê xweşî hatine. Spas ji bo hemû kesên me guhdarî bikin. Ronahî TV her wisa hemû çar perçeyê Kurdistanê. Bi rastî îro kelecaneke mezin me girtiye bi rastî hatina me yê Rojavayê Kurdistanê. Çawa bêjim weke ku hûn dizanin çardemîn salvegera şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi Kobanê dest pê kir hûn dizanin. Em ê nozdehê mehê li Qamişlo li bajarê Qamişlo bi bi girseyekî mezin em ê ji aliyê hemî gelên Kurdistanê em ê pîrozbahiyekê de em ê cihê xwe bigirin stranê xwe pêşkêş bikin. Berî 31 sal berî ez hatibûme berê Kurdistanê, ez hatibûme Qamişlo jî, ez hatim hemû bajarên Kurdistanê ez geriyam. Lê berî 31 sala helbet ne vî rewşî bû, ne azad bû, ne xweş bû. Yanî zehmetî, zor û zehmetî li ser miletê me zor zor hebû bi rastî. Lê îro mirov dinêrê bi rastî bi destkeftinê me gelek tiştê me xweş çêbûne, bi saya Ew şehîdên me her bi hustek axa me bi xwîna şehîda hatiye avdan. Rêz û îhtiram li ber hemû kesên xelkê me yê Rojava ez digirim bi rastî. Dema ku dibêjine Rojava bawer bike wisa laşê min direele. Ji ber çi? Îro Rojava ne tenê li Kurdistanê bi rastî li cîhanê navê xwe bi tîpên zêrîn nivîsandiye. Ji wê yekê jî em spasdarê wan kesan e ji zarokên heft salî heta bigê 70 salî û ew kesên li ber xwe dan û li welatê xwe man û axa xwe parastin û şerê xwe kirin û ez ez spasiya wan yek bi yek dikim bi rastî û em îro bi xêra wan kesan li vê derê amade ne û em ê Hêvîdar im bi coşeke mezin em ê nozdehê Tirmehê em ê li Qamişlo qada bawer dikim azad dibêjin parka azad belê em ê vê cejna xweş vê pîrozbahiya xweş em ê hemû bi gelê xwe parve kin em ê pîroz bikin carekin serkeftin ji bo hemî gelê Kurd û Kurdistan. Ez jî bêjim ev daxwaza we bû hûn werin tevlî şahiya şoreşê bibin ya ji aliyê hin kesa ve hatin vexwendin? Belê daxwaziya me ye. Helbet em dixwazin her gavê em li nav gelê xwe de bin ji ber ku hunermendî em hunermendê vî axî ne, vê welatî ne. Em dixwazin hemî bi her avayî ve em bi gelê xwe par vekin bi rastî. Ji wê yekê jî bi rastî bo min şanaziyeke pir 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 mezin e. Îro ez li vê derê amade me û ez ê stranê xwe ji bo miletê xwe yê Rojava û Qamişlo pêşkêş bikim. Di pirsa din jî em ê bi hev re bikin. Te ji bo xelkê çi hazir kirî? Ew qas kes niha li ser malperên civakî hatine belakirin li bendî we ne. Te çi hazir kirî? Banga te ji bo hunermendên din çi ye ku xwedî li şoreşa Rojava derkevin? Belê. Stranên me bila hemû surprîz bin. Gelek stranên xweş me amade kirine. Bila hemû bûnên wê rojê stranên gelekî baş in. Ji bo yekîtiya gelê Kurd e, ji bo axa Kurdistanê ye, bo xweşikbûna deşt û çiya û hemî tişt nav de me cih girtiye. Ji wê yekê jî hêvîdar im înşallah roja hatine wê hemû temaşe û guhdarî bikin. Weke hunermendên Rojavayê Kurdistanê min ew fam nekiriye herî dawiyê dikarî dubare bikî? Belê wiha. Banga te ji bo hunermendên din yên Kurd em bêjin yên derveyî welat çi ye ku xwedî li vê şoreşê derkevin? Helbet weke mirov wexta dema li cîhanê dinêrê çawa her miletekî li xwedî şoreşa xwe, welatê xwe, axa xwe derketiye, Weke ew jî erkeke ser milê me ye ku em jî weke hemû hunermendên Kurdistanê bangawaziya min li hemiya re jî dengê min diçê hemiya. Ez bawer im ew jî di wê daxwaziyê de ne, ew ê jî werine Kurdistanê. Em xwedî li şoreşa xwe, axa xwe, welatê xwe her çar perçeyê Kurdistan derkevin. Ji ber ku ya me ye. Ji me pêştir kes xwedî li vê axê der nikare derkeve û ji bo vê axê jî nikare tiştekî baş bike. Ji vê yekê jî em dubare spasiya xwe ji çar perçeyê Kurdistan dikin û Ronahî TV û Rojavayê Kurdistanê û ji Qamişlo em dengê xwe digihînin hemû cîhanê. Spasiya we dikim, gelek sax bin. Her serkeftî bin.